Baş. Duruma te baş e? Ez baş im. Ew kotan bû. Erê ew bêjingbirê berê di serê wî de berê zemanê pêşiyê me re digot vaya şivanê axê wî hebûye. Vaya bêkes bûye dêmekî keskî îşsiz bûye, keskî wî tune bûye. Viya 15 salan şivanê wî bûye. Ê axê xwe bûye. Ê axê xwe bûye wê hingê Dilê keşkê axê wî û şivên dikeve hev. Dikeve hev, wê çaxê zemankî ku gêsa talan lê dixist dikir. Derbasî Feratê Bêrecûgê em bibê dikir. Got jê re kir nekir got tedî bes derbas bû got viya sibe bû ku ban qîza axê xwe kir bi bilûrê. Ku ban kirê got bêjing birê bêj viya tabî çûyî ji cîrana bêjingê danî dikê arvan wêngê elek dikirin. Bêjing dikir pê kapeka wî ser re digirt. Got viya ban kirê got bêjing birê bêjing birê got xekê talanê mala bavê te biriye. Got qîzik vegeriya cem giya xwe got anê anê got çê got mîşev xewn diyê got mirî pezê mala bavê me geh salê xist û talan birî. Got qîza min got ele hiş lê got. Ne got tabî yanê wey şivanê me bi bilûrê ban min dike got min xewn diyê. Got tiştî wer tune lê got ya me ji te re dibêjim pezê me birî xelkê. Û viya radibe got axê wî radibe got got şaxê ciwêlekê wîna bi dora xwe dixistin got rabû dest pê xwe na stûyar bû zîngê zînê wan dan ser û got çûn. Got çûn bara û dayê ereba pez derbasî wêla Feratê Bêrecûgê kiriye wî pez şerjê dike ewî goşt dibirêjin dixwin. Goviya got ku ez çito vî pezî ez bînim hûn ê çi liyaqî min bibîne? Ku yê guaxê wî got ka got ku bira pez ji te re bû. Got na. Û yekî mîna te yî baqil di nav de hebû ya got bira hema qîza axê te ji te re bû. Got hûn li xwe dibire? Got erê. Got çû cem bavê qîzkê got tu dibê çi? Got bira. Goviya got bilûra min bîne. Got ser şetê berecûgê keleka wî rûnişt got carê ban niya qer kir bê hesab e. Qerê diya min qerê go bû kal kala min ya go kir nekir li kalê xwe dixiste. Go nêriya kî wan jî heyî yekî reş e go zengil di stû de yî go pirûdê wî giyayê erdê sibe yê. Go çima şivan ban bilûrê ve ban nêrî nake. Yanî nêrî aciz bûye çima Erê aciz bûye çima şivan ban wî nake çîka wî ne di cî de yê delxa wî tune yê çima ban min nake. Koviya ban kirî go tek belo tek belo go belo reşî kirî pi'e go zengil istida girigiri vêsî qîza axê dikiri. Go belo rabû serê xwe ra kir go bû şelpişelpa guhê wî û go çû ber çemê Berecûgê go carê nikî xwe avîtê yê qêmîna çav nebirî go cardi go viya cardi tekrar kir dû cardi ban kirê go belo tek belo belo reşî kirî pi'e zengil istida girigiri qîza axê dikiri. Goviya gufo xwe di denizê wer kir. Denizê wer kir û gomiya serî da ser nêrî. Ji nêrî neqetiya. Got ereb reviyan pêşiyê xwe bidin pêşiyê te dî em bibê em pez vegerînin. Got ne mimkûn e ereba baraxdayê wê pez jî bi xwe re têkin denizê. Got derbas bû. Derbas bû got tek miyak tenê li wê hilê ma. Got axê got ez nadim. Mîkî li wî alî ma. Mîyakî li wî alî denizê ma. Ya got şivên got ku her wê miyê jî ji ereba re got ku ya wa miya gêr e. Ku wê miyê jî şer jê bike, serê wî bide me, laşê wî bire ji we re. Ku heger mîjo serê miyê de hebe, bav car dest qebûl dike. Ku mî şer jê kir ereba got bera te ji xwe re îş laşê miyê got serê avî cem wan. Got serê wî qelaş camêrê weke te got rabû qelişand ya got ji axê wî re got got ya zaten mîjo vay serê miyê de tune yê. Tu çi mana mêrik dibîne? Got ez na. Got ev jî nebû. Ê tabî sê şertê wî hebûne. Şertê dudiya gotî ez ê orta buharê ez ê mî û berxa li hev dan kim, ez ê nehêlim wî her ser berxa. Hek te nehişt her ser, ez ê qîza xwe bidim te. Wexta ke te hişt jî zatî mî û mî çû ser berxa zata heq kî te nan. Got û bira. Koviya pez û ber xanî wa çatmişê hev bike dike dan bike. Buhar bêriya buharê dangiyê buharê berxker bimijî. Koviya rabû bilûr lêxist got neyş mî her ser berxa got berx hatin ser mîya. Koviya ca qebûl nekir. Ya got ez ê çelê havînê em bibê germa Diyarbekirê te dî zêde germ e. Got ez ê pez xwê bidim Bibin qarşiya avê pez û av ara wî 10 metre, 15 metre bimîni, 20 metre bimîni her neyse. Got ez ê bibim bera ser avê de me nayêlim pez er ser avê ez ê ser xwe de ser vegerînim me nêlim er ser avê. Got bira. Got viya car şivên werkîno kir. Ne jî pez her ser avê pez jî her ser xwe da vegerand. Got sona dawiyê got bû kevirkî reş li ber nigê şivên û wê cimata wî tabî. Got kîjan hat û got heşê huzûra we me re got wer got tû ser kir. Got ya gote vî meriyayî heqasa eskence pê kir heqasa îşa serî de anî. Û her tiştê te dît ber wî bi cî tî. Gijî bi cî anî, giş anî cî ya tîro jî ka. Ayca ez te re bi bilûrê wiya lêxim. Yanî em bê bî serpêhatiya bi bilûrê îca E, bînê ziman. E, bi bilûrê bîn ziman. Ay saet xweş be. Yanî ev serpêhatiya Şivên û axê wî bûye. Peki di nava vî şivanê di vî şivanê de ew kotan Kotan erê. Kotan wê gengê kur hatî pezê şivên hatî pezê şivên viya kûçik kotan nedî gur hatiye. Nedî kotan eger li binya hefşo ketî eger li nêzîkî pez ketî haya kotan jî gur tune bûye. Şivan bang dike dibê kotan a kotan dibê gur ket nav pez. Kotan radibe bana xwe didiye kotan jî wekî pirî jêhatî nebûye. Bi halana yanê cilhe dayê kotên. Vaya û kot gur û kotan çi li hev dixe. Li hev dixe bi halana di kotan hil dide dibê a tavît erdê a dibê tavît erdê bi tavî viya jî bi bilûrê lê dixe jê re dibêje. Dibê tavît erdê viya dibê her her awakî dibêje dibê tavît erdê tim cilhetê didiyê. Weke te dî em dibêjin cesaret tim dide kotan dibê weke yanî em dibêjin îro ke zarok 10 salî û yeke heft salî tu berde hev tu bibê a te wî awayî avît erdê a te wî avît erdê tim cilhetê didê wî. Viya bi wî qeydeyê ve digire gur davê erdê. Kotan digire gur davê erdê. Gur digire davê erdê ada. Kara ji kerema xwe re bi bilûrê ji hawek ba kotan kiriye. Serpêhatiya Kotan. Serpêhatiya Kotan. Siheta te xweş. Wekî din tu kîja? Ez ê bavê Fexriya jî alê xim. Bavê Fexriya di bilûrê de tê. Ey saet xweş. Ey te temam nekir te nêvî de girt. Erê min nêvî de girt. Öcalan. Îca di ewê de ev serê sibê hûn dest pê dikin. Delal. Delal lê dixin. Erê. Ka delal. Te bilûra dar nikarî ew. Na dar pir zêde devê wê Pir fireh ye. Pir fireh kirine. Bi lêxistinê wer û pir bilûra kevn e. Ê saet xweş be. Em ê keke Hesen tu tişkî nizanî. Na wele ez jê fehm nakim wana. Ez jê fehm nakim. Ya cuma cuma zû da zanim ew zû da bilûrê lê Ez zû da lê dixwim va sê çar sal min dest min dest dest nav derxistiye. Tiyar de. Baş e saeta te xweş be. Ay xafî bike.